Wan em birîn maleka vala ya bê dergeh û pencer. Wan ez û xwişka min li jûrekê danîn. Di heman mal de me sê jin dîtin di jûreka dî de. Dengê hevjînê min hat. Wî hawar dikir ji ber ku wan bi asinî li wî didan. Min nezanî bigehime hawara hevjînê xwe yan hawara xwişka xwe. Drîta, ya ku nedixwest navê xwe yê rastî eşkera bike û xwişka wê, du kes in ji nêzîk 20,000 jin in ku destdirêjiya seksî li wan hate kirin bi destê serbazên Sirbî di demê şerê Kosovo de. Drîta, ji Dengê Amerîka re got ku zarokê di zikê wê de ji ber çû piştî destdirêjiya seksî li wê hate kirin. Piştî vê yekê, hevjînê wê ji nexweşiyên lêdanê jiyana xwe ji dest da. Balyoza Kosovo bo Amerîka Vlora Çîtako roniyê dide li ser vê pirsgirêkê. Gelek caran qurbaniyên van tawanan ne tenê hest bi êşê dikin, lê ew her wisa hest bi şermê jî dikin. Drîta dibêje ku kes û karên wê nizanin çi bi serê wê hatiye. Min nikarîbû bêjim kesekî de bizanît ew bi serê min hatî. Min ê nekarîba ser û çavên xelkî bibînim ji şerma de. Amnesty International dide zanîn ku Rêveberiya Neteweyên Yekgirtî û erka cîbicîkirina yaseya Yeketiya Ewropî li Kosovo gunehkar in vê tawanê dadgeh nekirine û piştî 18 salan belge gelek kêm mane. Em li vêrê banga çaksaziyê di nav sîstema dadweriyê û parastina şahidan dikîn. Dixwazîn da ku ew bê tirs li dadgehê baxivin. Wek rizgarbûyeka tundûtûjiya seksî, hikûmet wê 230 euroyan her meh bide Drîta, beramber tiştê bi serê wê hat. Drîta bi vê alîkariyê keyfxweş e, ji ber ku ew nema daxwaziya para ji kesekî dike. Lê ew nuha daxwaziya alîkariyeka din dike. Ew jî alîkariya derûnî ye. Drîta dibêje ku eger bi milyonan para bidin, ew tiştê ku bi serê wan hat, wê hemî jiyana wan digel wan be û tişteke ji mejiyê wan reş nabe.